Miletan ji bo rûmeta xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo azadiya xwe bi biryardariya xwe dîroka xwe nivîsandiye. Li Rojavayê Kurdistanê jî di şoreşa nozdeh Tîrmehê ku em bi nav dikin, di roja nozdeh Tîrmeha 2012 de xelkê pelekî nû ji jiyanê ji xwe re nivîsandin ku ew jî şoreşa xwe pêl darxistin. Îcar çîroska destpêkê ya yekemîn ji vê şoreşê jî ji bajarê Kobanê dest pê kir û belavî hemû rû bajarên Rojavayê Kurdistanê bû. Îcar ev yek mezin bû, xelkê dest bi xebatê kir, xelkê dest bi karê xwe kirin. 14 sal li ser vê şoreşê re derbas dibe û hîna jî li dar e û xebatên wê tê meşandin. Em ê di vê bernameya taybet de ku li ser hin bîranînên ku di wê roja 19 Tîrmehê de hatin dîtin, hatin zikrandin, bi çi awayî hate pêşwazîkirin û bi çi şêwazî xebatên vê rojê hate lidarxistin, em ê bînin li ser ekranê. Na beriya em dest bi nirxandinên mêvana bikin û beriya ku em li çîroka 19 Tîrmehê bibihîsin ev cih pêwîst e ku em lê rawestin. Çima? Bê rawestandina vê cihê nabe. Ji ber ku ev qada yekemîn bû ku li vê derê dengê qêrîna bindestan li ba dibû. Dengê qêrîna gel li ezmanan ol vedidan. Li vê derê gel bi sloganên Gel dixwaze pergal hilweşe, gel dixwaze sîstem hilweşe li vê derê xelkê ew qêrîn li ba dikirin. Li pişt min xuya dike ev qada azadî. Xelkên Kobanê jê re dibêjin Express vê dawiyê ji ber ku çima qada azadî lê dikirin weke baskê xwe jî ew jî azad be qada azadî çi hat serê wê û çi nehat serê wê. Di dema şoreşê de ku beriya vê bi 14 salan grûpek ji ciwanên Kobanê çi dikirin? Ev qad weke sembolekî azadî ji xwe re didîtin û bi êvaran bi rengê bi sembolên hane ku ji xwe re azad didîtin kesk, sûr û zer bi sembolên xwe boyax dikirin reng didanê kê sibeha jî rejîmê dihat rengê tarî, rengê reş yan jî rengê ku girtî bûn lê dikirin. Ev çîrok her tekrar dikir, tekrar dikir, tekrar dikir her şev wê ciwan derketana rengê kesk û sûr û zer li vê qadê kirana û sibeha jî rejîm bata rengê wê biguherta. Êdî ve dewam kir heta roja 19 Tîrmehê ku rejîma Sûriyê gelê Kobanê ji nav xwe derxistin û hatin li vê qadê şahî li dar xistin. Îca ev qad ji bo gelê Kobanê pir girîng e. Ji ber ku sembola wan ya azadî bû. Dengê wan ê destpêkê ku li vê derê li ba dibû. Dengê wan ê destpêkê ku li vê derê dihate qîrandin. Rengê wan ku alên wan destpêkê li vê derê ber bi asîmanan bi li ber bayê azadiyê li ba dibû. Li vê derê rengereng al hebûn. Li vê derê rengereng beyraqê wan hebûn ku li vê derê yên kesk û sûr û zer te dixwast, alên îstîqlala Sûrê te dixwast, êdî tu çi rengên azadiyê ku ji xwe re didîtin sembol li vê derê li ba dikirin. Li vê qadê her roja îniyê saet 10 xelkê ji xwe re veqetandibûn li vê derê destpêka çirûskên şoreşê li dar dixistin. Çima ez dibêjim ev qad pir muhim e? Ji bo vê yekê jî gelekî girîng e ku di her Salvegera 19 Tîrmehê de em bi werin li vî cihî rawestin. Ji ber ku ev yek nîşan sembola yekemîn bû ku xelk dihatin li vir kom dibûn û li ber baskên vî bazê azad disekinîn û dawa xwe dikirin, dawa azadiya xwe dikirin û buha şoreş bi rê ket û çû. Em ê îcar ji vê qadê jî berê xwe bidin cihne din û li wir jî bi mêvana xwe ya bernameyê re li hûrguliyên vê şoreşê guhdar û temaşe bikin. niha em lê ne cihekî ku bermahiyên şer in, bermahiyên kedên bi salan e, bermahiyên ku xebatên bi salan dihatin kirin ku ew jî bermahiyên têkoşîna ji bo nozdeh Tîrmehê, salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû. Ji xwe li cihê ez lê Muzexaneya Kobanî ne ku li vê derê şerekî bêeman lê hate qewimandin ku li vê derê şerê hebûn û nebûnê lê dihate qewimandin. Em ê bi wesîleya 19 Tîrmehê bi mêvana xwe re ku Birêz Sara Xelîl hevseroka Saziya Malbatên Şehîdan a Kobanê em ê ji devê wê bibîsin ku ew bi xwe yek ji wan şahidên bûyeran bûyeran bû ku hem jî şahidê serkêşiya têkoşîna 19 Tîrmehê dikirin ku ew jî li van deran bû em ê ji devê wê bibîsin wê çîrokê careke din li bîra xwe bixin. Têkoşîna 19 Tîrmehê bi çi awayî bû, bi çi şêwazî bû, bi çi rengî derket, ew teqîn çawa çêbû em ê ji wê bibîsin. Lê yekser destpêkê ez dibêjim salvegera şoreşa 19 Tîrmehê, şoreşa ku gelên Rojavayê Kurdistanê têkoşîn pir mezin dan kirin, di encama wê de şoreşa xwe ragihandin. Em vê rojê li we pîroz dikin. Û yekser ez dixwazim bi vê pirsê têkevim nav. Em her dixwazin çîroka 19 Tîrmehê bibîsin ji mezinên xwe, dîsa kesên hane ku têda bûn xebat dikirin. Birê Sara di roja 19 Tîrmehê bi xwe de tu li kur bûyî, we çi xebat dikir, bi çi şêwazî bû ev roj? Ez jî ji xwe wekî te gotî em li ciyekî pîroz in, ciyekî ku lê berxwedana ku hatî kirin li ti deveran nehatî kirin e. Berî her tiştî em şoreşa salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li tevahî malbatên şehîdan, li şehîdên tekoşîna azadiyê em pîroz dikin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Ji xwe wekî hûn dizanin çirûska yekemîn ji Kobanê de dest pê kir ya şoreşa 19 Tîrmehê. Em karin bê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji Kobanê de dest pê kir. Her wiha piştra li bajarên li deverên ku Kurd lê jiyan dikin wana jî va şoreşa pêşwaz kir û rastînê em karin jî bi dilekî germ hemêz kirin û her wiha parastina wê kirin. Yanî wan jî xwe di wê xebate de dî. Rastînî şoreşa 19 Tîrmehê ji bona me xewn û xeyalekî pir mezin bû. Yanî cara yekemîn e Kurdekî ku bi salan e, Kurdê ku di di bin zor û zehmetî de, di bin serweriya dewleta heyî de yanî nikanibû serê xwe rakira, bê bê maf bû, bê îrade bû, bê hêz bû, bi zimanê xwe nexwandibû, bi çanda xwe tev nedigeriya. Cara yekemîn e ku şoreşekî bi vî rengî ji Kobanê de dest pê bike û gel êdî bibe xwedî îrade, bibe xwedî hêz, bibe xwedî nasname. Ez ji xwe dema ku tu behsê dikî ez wê kenî li ser rûyê te dibînim. Yanî tu bi kelecan dibêjî, bi bi heyecaneke mezin vê rojê li bîra xwe tînî. Mesela ez bêjim gava destpêkê we ji çi dest pê kir ku dema ew roj dest pê bû, dema ku we rejîma hilweşiyê ya Sûrî ji Kobanê derbixist. Yanî em bêjin çi di we de çêbû heta we dest pê kir? We bi çi awayî dest pê kir? Yanî ji xwe wekî min got yanî êdî gelê Kobanê rêveberên Kobanê gelê ku bi salan e xebat kirinî xwestin êdî bi bi îrada xwe, bi hêza xwe, bi nasnama xwe di bajarê xwe de bixebitin, tevbigerin. Biryarekî vî rengî hate girtin ku wê nîzama behsî ya desthilatdarê ya ku bi salan e Gelek perçiqandî hemû aliyan de perçiqandibû heta em tiştê tewrî hindik ku maleke xwe ava dikirin ew mala hildiweşandin. Her wiha yanî kesekî ku bixwasta mesela zimanê xwe bixwenda zarokê xwe bi zimanê xwe bixwînin astengî li hember wê jî hate kirin. Êdî vî gelî biryara xwe da ku li vê derê bi xwe xwe rêva bibe. Û bi rastînî jî dema ku biryar hatî girtin biryarekî rast bû, biryarekî ku kedekî mezin ser hatibû kirin. Xebatekî mezin ser hatibû kirin ku çawa yanî em bi çi rengî em karibin ku va gela şer û pevçûnekî jiyan neke. Em bi rengekî silametî em hikûmetê ji vê derê derxin. Rastînî wekî wekî hevalên me xwestî, wekî gelê me xwestî eynî werga bû. Rast e. Li vê derê ku dema dest pê kirin ez bi xwe şahîdê wê rojê roja ku dest bi Roja 19 bi xwe saet 12 de min xwest ez em derkevin te dî wê demê milet hindir mal da ma. Danzdeh nîvro bû şev bû? Na bi roj bû erê nîvro bû. Hîcar yanî gel ji ber ku me got nîzamekî desthilatdar bû tirsekî ku şerek çêbe ecê wê tiştek çêbibe kesên ku rastînî ji xwe ji wê rojê re hazir kirinî em bibêjin bi hemû aliyan de ewna li derve bûn. Me xwest em derkevin me dî bajar bêdeng e. Dema ku ez hatim tiştê ku min yekemîn li ber çavê xwe dî li em dibêjin niha wê çaxê me digot sera li wê derê bû. Ji xwe sera jî nêzikî va derana ye van taxan de bi giştî ema saziyên dewletê bi giştî vir bû. Em nîgî li wê derê bû. Ez li wê derê hazir bûm cara yekê min dît ku çawa al li ser xaniyan hate danîn. Yanî rastinî jî ji bona me xewn û xeyalekî yanî yanî pir mezin bû carê yekemîn te yanî ew qas zor û zehmetî didî ku zarokek tiştekî kesk û sor û zer di destî xwe kira. Ya li dibistanê suretekî ala kesk û sor zer çêkira. Gelek zarokê me we ew mereqa zikî wan de hebû. Erê ji xwe xêtekî xwe dikirin destê xwe ew lon reng qedexe bû dihatin fesilkirin yan jî derxistin dûrxistin. Gelek cara jî mamostan Yanî xeber didana malbatê wan a zarokê wanî dikin, zarokê wan wêneyê wanê dikişînin. Ji bona wê jî ji bona me xewn û xeyalekî pir mezin bû. Bi vî rengî em kanin bibêjin êdîna gelek cî dest me ketin. Hikûmata heyî jî ber xwe neda. Ew jî ciyekî de kom bû. Heta min ez û hevalê xwe ez çûm min ji hevala re got min got ez dixwazim hikûmat li ku re got xurfekê dane. Min got ez dixwazim wan bibînim. Te çima dixwast wan bibînî? Min ê we pirsa pirs bikira ma ez dixwazim ji te bibîsim. Ji ber ku rastinî jî yanî di şexsê me de û tevahî gelê Kobanê em bibêjin kesê ku xebat dikirin gavek çer dikirin rastî girtinê dihatin, rastî lêdanê dihatin, bavê zarokan bi salan dihatin girtin, dayikê zarokan dihatin girtin. Yanî ciwanê me di bin îşkenceyê re wan re derbas dibû. Heta zarokê biçûk dema digirtin cixare di destê wan de vemirandî. Em şahîdê vê rojê ne. Heta ew xorta piştî ku mezin bû şehîd jî ket. Yanî di hemla Minbicê de şehîd ket. Yanî kênek bû yanî. Min dixwest ez wan bibînim kanî çi rengî ewna çi dikin. Dema ku min dît gişkî hûn cihekî rûniştibûn li me nihêrîn. Me merhebe jî da. Min nexwest ez tiştekî bêjim. Hevalan got em ne wekî ne wekî nîzamên heyî ne, ne wekî Rast nî em ne wekî her kesî ne jî. Got îro teslîm bûne sekînî ne em tiştekî ji wan re nebêjin. Bi vî rengî bû. Zat tu piştî wê jî êdî em bibêjin çawa ku ew roja derbas bû êdî me xwe bi rêxistin kir. Em çawa karin saziyê xwe ava bikin, çawa karibin va zarokên ku mezin bi em wana ser zimanê wana perwerde bikin, bi zimanê xwe bixwînin, binivîsînin, bixwînin. Me ew çaxê dibistan vekirin, di dibistan vekirin. Dibistana Şehîd Heqî li Konya Kurda û dibistana Şehîd Osman li Şehîd Yehya me vekir. Li Şehîd Serhed Efûn me vekir. Min çi texmîn dikir dema te got min dixwest rayedarên dewletê bibînim wê demê. Beriya ez dosye çê bikim, beriya vê jî çend caran bi te re derketim tu bî mêvana me jî. Me hinekî lêkolîn li ser te jî kiribûn. Tu bi xwe Yek ji wan kesên hane ku te ji destê rejîma Baasê hilweşiyê dîtî. Di encama têkoşînekê, dozekê de ku ji bo kurdiyetiyê dikir, tu bi xwe dîl hatibûyî girtin. Dema te ew kesayetana dîtin yan jî ew kes dîtin, te bi xwe rûy bi rûy wan hatî, redfe'lek yan jî bertekek bi te re derket? Yanî rastînî demê ku min ewna dîn tiştê ku yanî jineke nîvî şevê de ji malê wana nav zarokê wana rakin berî wana bi siyasiyê bi Helebê yanî êşekî pir mezin bû. Min jî xwest ji ber ku me êşekî wergot dî em wana bi xwe bibînin. Demê min dît rastînî ew xeyalê wan gî ber hatine ber çavê me. Lê ema me got em hereketêkî însanî ne. Min di wê derê de tiştek negot. Ber rastînî jî ku niha paradîgma ku em hîro niha heta roja hîro Ser wê paradîgmê dimeşin, paradîgma Rêber Apo paradîgmekî exlaqî, siyasî yanî me tiştek ji wan re negotin. Yanî tu bertek ji te derneketin, tenê wek şirîtekî li pêş çavê te çû, tenê wekî. Xwest ez wana di wê halî de bibînim. Yanî tenê wextê ez çûm min ewna dîn ew ya bes bû. Birêz Sara wexta dema te ew dîtin Te ji wan nas dikir, te te got tu li ber xwe nedan yanî wer xuya dibû ku ji hil bêlî ye li beramberî hêza gel hilweşiyayne. Yanî yanî rastiyak bû, va rastiyak bû. Ji xwe wekî dest şoreşa ereba dest pê kir û em bibêjin di Kobanê de jî şoreşa nozî tîrmehê dest pê kir. Bi xwe wana bêîrade bûn, bêhêz bûn. Yanî wan dizanibû şoreşekî dest pê kiriye êdîna êdîna nasekine. Yanî ji bona vê ew ne jî bêdeng bûn. Heta dema ku em bibêjin çûyîn ciyê xwe jî bi rengekî silametî bê bê ku pêçî yekî jî birîndar bibe çûn vegeriyan mala xwe, vegeriyan ciyê xwe. Saziya te xeyal dikir te digot şoreş çê bibe ez ê nigê xwe bavêjim û li wir kar bikim xebat bikim çi bû û te kir yan na? Ji xwe saziya destpêkê ku min tê de kar kirî Kongra Star bû. We çaxê Yeketiya Star bû. Yeketiya Star bû belê. Erê te dî destpêkê xebatê cevhewî bû. Piştre 2005 edî xebatê Yeketiya Star resmî bû. Yekemîn me saziya xwe Yeketiya Star vekir. Çi hestekî çawa bû? Li kêlekê wê jî mala jin. Hestekî yanî bi rastînî jî ez kêfxweşiyê xwe nikan bînim ziman. Ne ez tenê. Belkî gelek cara jî min di axaftinê xwe de gotiye. Jinên Kobanê giştî yanî belkî we çaxê ez niha tînime bîrê xwe dihatin. Rojane dihatin sazî, diherikiyan dihatin sazî kar dixwastin. Pirsgirêkê xwe dianîn malê jin parve dikirin. Ji xwe wekî hûn dizanin carê hekemîn e jinan ciyekî xwe çêbê were pirsgirêkê xwe çareser bike. Jina ku tim di malê de çi çêbibe tiştê ku diyê xwe jiyan dike wê dida jiyan kir. Ê hîro jî jî re ciyek vebîye û hatiye pirsgirêkê xwe çareser bike mala jin û di Kongra Star de xebatê jin bike. Rastînî jî xebatê Yeketiya Star xebat yek ji meşrûeyê Rêber Apo ye. Di wê meşrûeyê de xwe didîtin û kar dikirin yanî. Me jî bi coşekî mezin kîjan jina dihat me hemêz dikir, me derbasî kar dikir. Ne tenê em bibêjin saziya ku min tê de kar dikir, gelek sazî vebûn. Mesela cihê tevdemê vebû, cihê ciwana vebû, gelek sazî din vebûn, ê xedemî vebûn. Yanî kîjan jina dihat di rê kongra sar re derbasî wê xebatê dibû. Birêz Sara te behsa gelek tiştên xwe kirin ku we çi dixwast, xeyalên çi dikirin, yek jî jî ziman bû. Min ev agahiya jî li ser te yanî wek di lê pirs kir yan çawa yan jî lêkolînê re derbas dibû. Meseleyekî tê bi ziman re hebû. Te her dixwest xwe fêrî zimanê kurdî bikî. Tevî ku derfetên we tune bûn, tevî ku zimanê kurdî zimanekî xerîb bû ji ber di dibistanê de jî hatibû qedexekirin. Ev ne tenê li Rojavayê Kurdistanê bû, bêguman li bi giştî Kurdistanê ev hebû. Ka û bîranînê tê û ziman çawa bûn? Te çawa xwe fêr kir û te çawa dest bi nivîsandinê kir? Yanî em bê zimanê kurdî ez hîn biçûk bûm. Keça xweltiya min hebû. Em hevalê hev bûn. Mala me nêzî hev bû. Hinekî ez biçûkanî cesareta min ew qasî tune bû bes hezkirina min pir ziman re hebû. Ew ya diçû wê demê jî hinekî te dî hikûmat hebû ew hebû tirs û xof jî hebû. Yanî malan de tîpên kurdî distandin. Te dî me got em bi wê janê ne em bi wê hesretê ne. Wê diçû tîpê xwe distan gelek caran jî dihat mal lêdana xwe dixwar. Min jî tîp rehet ji wê distandin. Yani min mal ji wê distandin. Te digot biraz lêdanê nexwe jî û rehetî hat. Cesareta min wekî wê tune bû. Belê. Sefê çara hetanî pêncan heta şeşa edî kurdiya min pir xweş bû. Belkî ez bibêjim yani tişekî ew ê min 37 stran nivîsandin. 37. Erê 37. 37. Yani defterek. Îcar li ber mesajê didin şinde û pêş de dida û dinivîsan. Şinde û pêş de dida û dinivîsan. Yani meraqa min çêbû kurdiya min ez pir biçûk bûm kurdiya min hebû. Yani min ji xwe ji xwendinê gî hez kir bes biburin ew yani heyatê min gî nîvçe nîvçe bû. Şert û merc. Erê. Yani kar. Xwendinê kurdî de zat kurdî we bi wî rengî me xwe hû kir. Erebî jî şansên çênebû edadî de yani Hatin terkandin. Yani heyateke tim nîvçî nîvçî. Zor zehmetî te re bû derbas bû. Ez demên hate hîro ez hesretên ku çûkanî min re mayê ez gişkî vedigeyrim. Em niha saziya ziman dixwînin. Asta yekê me qedand em kê derbasî asta didiyan bine. Yani xwendina berê heye em dixwazin hîn dîtir rê ziman ew nas bikin. Bi vî rengî bû yani Ne belkî ez ji bo xwe tenê nabêjim, ne xewn û Na ji bo ji giştî bû. Ê hemû Kurdê ê hemû belkî ez bibêjim hinek dayikê bi emir mezin di konê Kurdan de dihatin xwendinê. Gelek cara zilamê wan ji wan re mêrê wan ha digotin. Digot yanî hûn vî emrî ser ku nivan û hûn nabin darin digot em e hû bibin. Rastînî jî Mînakên wê jî hebûn, pir kes hebûn. Yanî qet ne erebî ne kurdî tiştek nizanbûn. Tiştek tune bûn. Tenê bi heta digotin Malbatê nedîşt em herin dibistanê jî. Yek ji wana digot hesret bû ku ez di meqedê darûnim û bixwînim. Got hîro bi xêra şoreşa nozî tîmehê ez yanî hesreta meqedê bû. Hîn tew xwendin gî berde. Got ez hesret im ku ez vir darûnim got ez hîro jî bi kurdiya xwe dixwînim dinivîsînim. Rastînî jî aniha di saziya ziman de ji ber ku hîn jî berdewam e. Hevaleke me emrê xwe 50 derbas kiriye niha asta yekem asta yekê derbas kir yanî bawername ji wê bistîne ye. Yani gelek însanê vê hesretê hebûn. Di vê şoreşê de em karin bibêjin derfet ji gelek însanan re çêbû. Em bên xeyalê gelek însana pêk hat. Yani çi ji alî ziman de, ji alî kar û xebatê de belkî belkî hûn zanin yani însanê xwedî şehade, şehadê wana gişkî taybet ê jinan. Yani di hundir male de ne dar dabû jî çekirî bûn çi rastî di quncekî de danîbû. Lê ama demê hîro em dibînin yanî jinên ku xwendinê xwe heye ê xwendinê xwe tenê ji karê ku kanin bikin dikin yanî em bibêjin nava rêxistina me de ne şert e însanekî xwendinê xwe hebe. Lê ê ku şadê xwe hene jî hîro mesela rêveberiya welatê xwe dikin. Ji komînê de bigire heta rêveberiya kantonê hîn ê me kantonê heta niha yanî jin rêveberiya vê dikin. Yanî di sîstema hevserokî de cî xwe girtin. Her wiha em karin bibêjin di gelek ciyan de cih xwe girtibûn. Gelek welatan bûn kar û xebatên xwe şoreşa li vê derê hatî jiyan kirin, berxwedanê jina ku hatî kirin ku çawa dewleta Tirk û çeteyên wê DAIŞ vir de têk çû. Ew ya jî derxistin derve yanî va jinana de yanî bi xwe re derxistin tevî komxebatên berfere bûn tevî konferansa bûn yanî xebatê xwe li wa derana jî nirxandin. Yani ji bona vê şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa jinê bû rastî. Yani ê herî ku em vê vê şoreşê de azadiya xwe û kesayeta xwe nas kirî jin bû. Îca em dixwazin ber bi dawî ve herin bîranînê te di dema 2012 de de wextê ku hûn diçûn ketin nava saziyê de we saziya xwe çêkir. Tiştekî bîranînekî te yî pêkenok hebe yan jî tiştekî pir li ser dilê te giran bû yan hevalina te pir ber dilî te giran bûn hebûn tiştekî te yî wiha heye bi te re jiyan bû qey? Li kolanan me tîpê kurdî dan. Îcar te zarokan îngilîzî xwendiye. Îcar min û Ocalan hebû me her diya li sahê em niha dibêjin saha aştî. Me li wê derê tîpê kurdî dan îcar me digot a zaro digot te A B C D heye. Me digot A B zaro digot A B C. Îcar hevalê me dikeniyan digot heval saro bine zarok li pê te çi dibêjin. Erê wala. Bîranîn wek din hebûn. Bîranîn hebûn. Tije bîranîn. Îca birêz Sara ez dixwazim. Hevalê me dest pê kir dest bi kar kirinî got çawa hîn kar nizanbû me ji xwe re henek bi hev de dikirin. Me edî dest bi perwerda kir. Ew ê kir edî bi vî rengî em karin bibêjin rastî hinî kesayeta jinê hate naskirin. Îca di dawî de ez dixwazim vê ji we bipirsim. Niha di van demên dawî de rastî gelek caran dev tê avêtin li ser şoreşa Rojava, li ser hebûna gel, tekoşîna gel yanî em bêjin destkeftiyên gel ku bi dest xistî. Hinin hene dibêjin tiştek nema. Di vê entegrasyonê re çûn. Zaten meseleya entegrasyonê û meseleyekî din e ku rastî bi awayekî rast nehatiye ravekirin û şirovekirin. Em naxwazin têkevin wê meselê. Lê yên hene ku dibêjin êdî tiştek nema. Her tişt ji bo şêre weke em Kobanî dibêjin. Her tişt ji bo şêra çû. Ne sazî ma, ne kar ma, ne xebat ma. Ez dixwazim gotinê te bibêjim. Bi wesîleya ji xwe 19 tîrme heye. Niha em di vê rojê de ne. Wê gotinên birêz Sara çi bin ku yek ji wan şahidan bû rastî bû 14 sal ser re derbas dibin. Bê navber xebatên xwe te daye destpêkirin, daye meşandin ta vê keliyê ku di nava em bêjin di va 14 salan de Belkî te yên ber dilê xwe giran jî di oxira vî welatî de we dabin jî. Pir tişt yên derbas bûn. Wê gotinên te çi bin ji xelkê re û kesên ku dev davêjin vê şoreşê wê çi bin? Wala şoreşeke wekî şoreşa me ku emrê wê nêzî 50 salî zêdetir jî belkî bûye. Ew qasa ked, xebat, ew qasa şehîd te got însanê herî giran canê xwe dan yanî Bavê zarokan em bibêjin dayikê zarokan ê ku zarokê xwe şînê xwe terka tevî vê şoreşê. Zarok xwe bûn qurban. Zarok bi xwe bûn qurban wekî tu dibêjî gelek komkujiyên derheqê zarokan dan hatin kirin. Na rastinî jî ti carî va şoreşa tevî ku em niha bibêjin îndîmaceke jî tişek jî heye ti carî va şoreşa têk naçe. Di Rojavayê Kurdistanê giştî yek sazî me karê xwe nesekinandine û xebatê xwe berdewam berdewam dikin. Ê îndîmac dibin Ji xwe îndîma jî me xwestî yanî me me dixwest. Ji xwe wexta dema nîzama behs jî me dixwest. Me dixwest ku em û nîzamê bi hevdira vî welatî rêve bibin. Lê ema nîzama behs ti carî em qebûl nekirin. Lê demê hîro rastinî jî îndîmacê ku tên kirin ê me wekî Kurd em îndîmacekî demokratîk dixwazin yanî. Belkî rast e niha îndîmac demokratîk derbas nabe em rastinî jî bibêjin. Mesela em dixwazin rêveberî bajarê me Mesela mudîr mentîqe ji kesekî ji Kobanê ê ku xwedî ked e, ê ku xwedî şehîd e, ê ku va ew xwe de mayî. Û hemû zor û zehmetî vî welatî kişandê alî komkujiyan de alî şerên ku dihate çêkirin yanî şerên pir giran bûn. Di vir de ew zehmetiya dî geres ew ya mesela em bibêjin hîro ku mudîr mentîqe ku rêveberî vî bajarê ew ya be. Lê em em dinê rastînê di îndîmacê de hinekî nedemokratîk heye. Wekî em dixwazin nabe. Belê. Lê şoreşa me berdewam e. Em hîn hedefên me tiştên gelekî mezin hene. Hîn em hêvî me gelekî mezin hene. Hîn welatekî hîn azad û hîn bi rêberekî azad re em jiyan bikin. Tiştekî ku bibêjin şoreş nemayî tune ye. Belkî çend kes li dijî me kar dikin em wê nabêjin. Yanî ev bermahî nahêlin ku şoreşê tune bikin. Yani em ji vê cihê ne yanî. Ji xwe îro di Kobanê de her malbatek bê malbata şehîdekî di dî û sisiyan e. Belê belê. Yani we çawa va milata dev ji şehîdên xwe berde û bibêje şoreş nemaye. Tiştekî vî rengî tune ye. Şoreşa me li dar e û hîn xort e û hîn daxwazê me û hêviyê me gelekî mezin hene rastî. Gelekî spas dikim te demê xwe veqetand û tu tevlî vê Dosya me bernameya me bûy ku rastî te ji me re bîranîn hûrguliyên vê rojê careke din çîrokeke ji me re veger ji me re li ber guhê me xist te ji me re vegerand. Em spasiya te dikin û careke din vê rojê li te û tevahî kedkarên ku di ber vê şoreşê de ked dayî pîroz dikin. Spas ji bo tevahî xebatkarên televîzyonê re û careke din em şoreşa 19 Tîrmehê li we hemiyan pîroz dikin. Belê gelekî spas dikin. Belê temaşevanên hêja di vê bernameya xwe de me li careke din Li çîrok bîranîna Şoreşa Nozdeh Tîrmehê, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê me li ber guhê xwe xist û em careke din me bihîst. Me di nirxandina de ev yek dît. Teqezî bi vê yekê hat kirin ku çirûskên Şoreşa 19 Tîrmehê her çiqasî 14 sal ser re derbas bibin, ev çirûsk nê temirandin. Bi pêtên wê hîna ronahiya wê dirêjtir dibe. Dê ev çirûsk jî hîn hebe û tekoşîna wê hîn hebe û xebatên wê hîn hebin. Bi vî awayî em digihên dawiya bernameya xwe yê taybet ji nava Kobanê, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.